گروپên çekdariyên bi ser Tirkiye ve dibin pêkirênên xwe de di derheqê welatiyên Kurd de li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam in û roj bi roj kiryarên hovana ji aliyê wan gropan ve di derheqê welatiyên Kurd de zêde dibe. Jêderên Xwecehî ji bajarê Efrînê duh roja sêşemê ragihandin ku gropên çekdar gula avêtna welatiyekî Kurd yê bajarê Efrînê piştî koçekdaran daxwaz jê kir ku ji mala xwe derkeve û ji çekdaran re bihêle lê ew yek ji aliyê wî welatî ve hate redkirin. Ji ber vê yekê rastî guleyan hate. Jêderan dazanîn jî koçekdarên Gropa Feylek Şam welatiyê bi navê Dilo Mihemed Erebo ji xelkê gundê Basovanê yê gundewarê Efrînê gulebaran kir. Ji ber ku wî welatî red kir ku ji mala xwe derkeve li ser daxwaza çekdaran. Şêderên Xwecehî serbar kirin ku çekdaran hewl dan ku welatiyê bi navê Dilo Mihemed Erebo ji mala wî derxin û berpirsekî xwe tê de bicih bikin. û dema wî ev yeke red kir rastî guleyan hate û di encamê de bi giranî birîndar bû û ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin û niha jî rewşa wî metirsîdar e. Ji aliyekî din ve rêxistina mafê mirovan li Efrînê belav kir ku gropa çekdar bi navê Polîsê Azad de roja 28 Adarê êrîş lê ser gundê Eyn Hecer ya navçeya Mabata kir û 5 welatî revandin û berevcihekî nediyar ve birin. Her li gorî rêxistina mafê mirovan ragihandî navê wan revandiyan ev ne: Mihemed Sabrî Şêxo, Ehmed Reşîd, Dijwar Ehmed Şêxo, Usman İzzet Usman û Şukrî Henan e. Herwa rêxistinê da zanîn ku gropa bi navê Polîsê Medenî ji roja 20 Adarê ve sê welatiyên bi navê Xalid Şêx Nehsan, Salah Mamo, Sîd û Emîn Ehmed ji gundê Efrazê li heman navçeyê revandine. Heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Li gorî rêxistina mafê mirovan li Efrînê, çekdarên gropa El Hemzat jî bazê gundên Soxankê û Meyasê yê navçeya Şêrawa ku dibin kontrola YPG û rejîma Sûriyê de ne gulebaran kirin û nîzîkî 30 mihî kuştin. Ji dema kontrolkirina Efrînê ji aliyê gropên çekdar ve û ew grop di binpêkirînên xwe de berdewam in û herdem rêxistinên mafên mirovan binpêkirînên gropên çekdar di derheqê welatiyên Efrînê de belge dikin û daxwaza rawestandina van kiryaran di derheqê welatiyan de dikin.